Belê ji xwe biryar bû pereyên Sûrî yên kevin û ji bo guhertina wan bi pereyên Sûrî yên nû dema destnîşankirî ji bo guhertina pereyan û kişandina pereyên kevin ji bazarên Sûriyê bi giştî heta dawiya vê mehê ango meha Tîrmehê ku niha em tê de ne biqediyana û pereyên kevin ji bazarê bihata kişandin ew dem jî heya dawiya meha Tîrmehê ku niha em tê de ne hatiye destnîşankirin. Lê heta niha em bêjin li Rojavayê Kurdistan hem parêzgeha Hesekê hem li Kobanê pereyên kevin tên bikaranîn. Pereyên Sûrî yên nû heta niha li bazarê kêm peyda dibin û pê kirîn û firotin nayê kirîn. Ji bo em zêdetir li ser vê mijarê jî rawestin bi awayekî rasterast em berê xwe didin Kobanê. Ji wê derê nûçekanê me Celal Osman beşdarî vê bultenê dibe. Celal dema te baş be me behsa pevguhertina pereyên Sûrî yên kevin û nû kir. Dema wê jî heya sîhê Tîrmehê hatiye destnîşankirin ku dê pereyên kevin ji bazarê bê kişandin û bi pereyên nû danûstendin, kirîn û firotin bê kirin. Gelo li Kobanê ji bo vê mijarê taybet Çi rêkar hatine girtin? Li bazarên Kobanê danûstendin bi pereyên kevn in yan ên nû ne? Di halê hazir de agahiyên herî dawî derbarê vê mijarê de li dest we çi ne? Kerem bik. Belê Hemîd demê we xweş be. Bi taybet li bajarê Kobanê ku gelek zehmetî ha welatî û kesên bazirganên di bajêr de gelek zehmetiyan dibînin. Beriya heftekê ev zehmetiya tune bû hemî pereyên kevn hatine bikaranîn. Pereyên nû hebûn lê kêm bûn. Heta niha jî pereyên nû gelek kêm in. Lê bi taybet îro û sibê û rojên pê ve wê welatî gelek zehmetiyan dikişînin. Bi taybet îro di nav xelkê de geriyan ku Kes bi pereyên kevn al û vêre yanî dayîn standinê nake yanî kel û pelan nakeve. Çend kes hene dikanên xwe girtine ji bo pereyên lîreyên kevn negirin. Lê pir kes jî hene pereyên lîreyên kevn digirin lê bi temenekî gelekî erzan, temenekî gelekî erzan ne wek pereyên nû bigirin. Welatî gelek daxwaz dikin ku Merkezên esasî li Kobanê bi taybet li Kobanê werine vekirin ku ew lîreyên kevn ya nû re werine guhartin. Ji ber ku welatî demê darine firneyên nan ku nan bikirin yan jî darin gaziyan ku mazotê dagirin ji erebeya xwe re, xwediyê firneyan yan jî yê gaziyan dibêjin em lîreyên kevn nagirin, lîreyên nû me re bînin an jî şûnê lîreyên nû dikarin lîreyên dolar bidin me din, dolarên Amerîkî bidine me. Welatî di vê zehmetiyê de gelek dikişînin û gelek gilî gazin cihê wan hene û piranî wan jî dikanê xwe girtine niha al û bêrê nakin dibêjin em nikarin lîreyên kevn bigirin ku em xesar bikin tê de ji ber ku demê tu 500,000 dikî lîreyên Sûriyê kevn û diçî biguhêrî ji bo yê nû bigirî li hember wê 100,000 lîreyê Sûrî digirin ku pereyên lîreyên Sûrî nû didine wan. Belê baş e, gelek spas peyamnêrê me Celal Osman. Bi awayekî rasterast hûn ji Kobanê beşdarî vê bultenê bûn. Spas ji bo we û agahiyên we bi me re parve kirin.